Devleta Almanê penaberên Iraqî dersînor dike. Proseya dersînorkirina penaber û koçberan ji Almanya berdewam dike. Piştî dersînorkirina komek Afganî hefteya borî, geştek ji Balafirgeha Leipzigê, roja Sêşemê bîstûduê Tîrmehê ber Bexdayê ve komek Iraqî vegerand. Ligorî wezareta karên hundîra Almanya, par 816 Iraqî hatin dersînorkirin. Hin ji van ji bo pevajoya dozen penaberiya swê, bo velatin dinên yê hatin veguhastin, û 615 kes rast vegeriyan Iraqê. Dîsîbatê sal de 47 kes ji Balafirgeha Hanoverê bo Iraqê hatin dersînorkirin. Dersînorkirin di demekê de tên ku rewşa evlehiyê li Iraqê piştî 10 salan şer û aloziyên siyasî ne arame. Herçend nîhalî velet pevçûnek ber fîreh tune bijî, êrîşên komen çekdar li herêmên cuda berdewam dikin. Li gorî netevên yekbûyî, yekûnîv milyon kes ji hundir ve koçber bûne, û 3 milyon kes hevçedarê alîkariya mirovî ne. Vezîrê karên hundirê Almanya Thomas Dobrindt got ku koma Afganî yên ku roja ene ya borî hatin dersînorkirin, swedî tomarên sûç bûn. Ev duyemîn firîna penaberên Afganî ku ji dema ku Taliban di tebasa 2021 de hat serdestilate ji Almanya te dersînorkirin. Dobrindt niha bi hevpîşên sweyên ji Yekîtiya Ewropayê re li ser siyaseta koçberî û evlehiyê hevdîtinan dike. Di hevdîtinên li Kopenhagenê de, li ser baştirkirina pergala vegereya Ewropî û planên avakirina navendên dersînorkirinê li derveyî Yekîtiya Ewropayê te sekinandin.